li bajarê Qamişlo demjimêr dihê sibehê dirê û rismê merasîmê termê bizîşk Zîwer Cemal Mencê birê veçû. Destpêkir ji mizgefta şelah heta goristana taxa Qedûrbek û li wir ew spartin axê. Pakirawan bizîşk Zîwer sala 1981 li bajarê Qamişlo ji dayîk bûye û xwendina xwe serekî li dibistanê Qamişlo bi dawî kiriye. û sala 2001 li welatê Ukrayna xwendina xwe bizîşkî dest pê kir da sala 2017 temam kir. û paş re vegeriya welat ta ku bawernama xwe taybet serrast bike li nexweşxaneyê paytexta Şamê. Pakirawan bizîşk Zîwer jiyana xwe ji desta bi hejmarek bizîşk û karmendê wan li nexweşxana Dêrhatiyê piştî êrişek tundrew ji bal kestina nas li ser wê nexweşxanê. Gelî miletê Kurd îro em li ser gorna pakirawanekî hêjan e. Pakirawanekî gelek ti ber xwe de westa heta giha mustewa vê textûriyê. 22 mehê serê sibehê 4 saet 6 sibehê li nexweşxana Dêrhatiyê ew wî karê xwe dikir ji bo wî rojê xwe dawî temam bike ji bo wî ixtisasê nexweşî û ciraha pîreka bike. Diyar ev jî dide tekît kirin ku şoreşa Sûrî gelekî bêguneh tê hatine kuştin, gelekî sivîl bêguneh çûne di şerê rejîmê dibin, topê rejîmê de û yêdî jî dibin topê hêzên tundrew de êgo ew xwe jî wek rejîmê dijminaya hêviyên miletê Sûrî ji şoreşa wî dikin, dijminaya azadiyê dikin, dijminaya demokratiyê dikin. ew jî dijmin wek rejîmê rastî jî. Ev meha dawî bû heftîk mabû û xilas bike pirkê xwe de dawî danî ser hevdû ji bo xatirê werê mala xwe xizmetê ji miletê xwe bike. Lê belê destê qirêj nehiştibû bike miletê xwe destî û miletê jev xwe dikire. Ji bo vê yekê jî îdara nexweşxanê gotin me got em ê li vir wîna binerd bikin me got na em wê nakin. Em ê ew pênc hevalê xwe bûn me got em ê wîna bên ala rengî bipêçin û em ê bên bixin nav miletê wî de. Şermezarkirinê cema teva ji ber ku doktor mihnek insaniye xizmeta her kesî dikî. Ti di aliyê rejîm de bê wala dijî rejîm bê ev xizmeta her kesî xizmetek insaniye تعلقات وينا بمسائل سياسي نينن وجهنا تشتي سياسي بجه انساني بي جما تباري اگر فكره مربي ولا دجي فكره غمرو بيد باكي جبرلو جشر مزار كرني الجماعه وشناغو اب نظام تكي بهوفيتي وفي حقيبي ملتي مي كرد ام شر مزار تكرم تفاي طبعا طيبت كشنا ملتي سوري بتفاي بكردي بعربينا باشوري بكل دو اشورينا ساغجي ام شر مزار تكن وجه نخشي الجمع براستي کۆمکوژی و کوشتن دەرمانی ملت تێکردن ژبال رێژیمێ و بەڤی ئاوایی مەراسیمێ جەنازەتێ دکتۆر زیوەر پاکراوان هاتکردن لە باژارێ قامشلۆ ji bo bernama Ark Candar Şernexî Qamişlo.